Bînerên şar ev demê ya baş. Niha ez li tengaviya Duhokê me. Ew cihê ku ez ê lê hawaratina Duhokê ye wek aşkirayê ku ev ro nêzîkî demijmêr duyî nîvro ji layên artêşên Tirkiye ve hindek cihê hatibû bordomankirin. Ew jî cihên geştyarî bû taybet van cihan ku Ereb geştyarên Ereb lê bûn. Di dîf wan zanyarê destê me ketiye nêzîkî sih kesan birîndar bûye û heşt kesa jî giyana xwe ji dest dabû. Noke heft kesan hatine hatine ranekirin bo nexweşxana hewaratina Duhokê ku li dîmenan de jî diyar e ku ji wan heft kesa yekî ji wan giyana xwe ji dest dabû ku jiyê wî 27 sal bû gencekê bûye û ew heşt kesên dî jî ku jiyana xwe ji dest dabûn her heştê ji wan dibêjin ku zarok di nav wan de heye ku giyana xwe ji dest daye ku ev bordûmana ji layên artêşên Tirkiye ve hatiye encamdan. Ev care ji bilî ziyanên madî ziyanên giyanî jî hebûye ê bûyereka diltezîn bûye. Niha sercem birîndaran ku li hewarhatina Zaxo ne beşek ji wan jî noke hatine Duhok hatine ranekirin bo Duhok. Ji ber sextiya birîna wan beşek din jî eger heye ku bihêne vê rê de. Belê wek diyar e ku min amaje pê kirî niha ez li ber dergehê hewaratina Duhokê me. Beşek ji wan ku hatine veguhastin bo vê rê birîna wan sext e. Noke li jêr çavdêriyê çir dane li neştergerî bo wan dihête encamdan. Ev bûyer ji nav geştiyaran de cihên geştiyaran de çêbûye ku ev dikevîte sinûrê îdareya serbixwe ya Zaxo li nehiya Derkarê ew gundê Perex bûye. Gundê Perxê ku cihekê geştyarî bûye.